Bultena 12 nîvroj Radyo One FM destpêkê ser nûçe. Di êrîşa Tirkiyê li ser Girê Spî de neh kes şehîd bûn. Firokeyên Sûrî rêya ku biryar bû karwanên alîkariyan tê de derbasî Restenê bibe, kire armanc. Yekîtiya Ewropayê 350 milyon euro bo penaberên li Tirkiyê pêşkêş dike. Îran heft girtiyan darve dike. Û serokê berê yê Îsraîlê Şîmon Pêrêz jiyana xwe ji dest da. Dem baş. Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê di daxuyaniyeke nivîskî de ragihand ku şeva 26 Êlûnê leşkerên Tirk welatiyên sivîl ên li gundên Kuheyla yê ser bi Girê Spî ve dan ber guleyan. Di encama wê êrîşê de neh kes şehîd bûne, ji wan şeş zarok in û sisê jî jin in. Li gor daxuyaniyê şervanên YPG'ê çar welatî jî li cihê bûyerê rizgar kirin lê leşgerên Tirk nehiştibûn ku destpêkê termê şehîdan werin rakirin. Ev ne yekemîn car e ku artêşa Tirkiyê welatiyên sivîl ên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê gulebaran dike. Li gor rêxistinên mafê mirovan jî ji destpêka sala 2016 ve bi dehan kes ji aliyê leşgerên Tirk ve hatine kuştin. Li bajarê Humsê firokeyên rejîma Sûriyê rêya ku biryar bû karwanên alîkariyan tê de derbasî bajarê Restenê yê ser bi parêzgeha Humsê ve bibe kire armanc. Derbarê vê yekê endamekî Encûmena Navxweyî ya Opozisyona Sûriyê li bajarê Restenê ji Sky Newsê re ragihand ku dema karwanê alîkariyan gihişte deriyê navçeya El Dar El Kebîre, firokeyên rejîma Sûriyê dest bi topbarankirinê kirin. Lê gor heman jêderê ew karwan ji 36 barhilgirên xwarin û pêdiviyên bizîşkî pêk dihat, herwiha li gel tîmeke taybet ji Heyva Sor a Sûrî bû. Ji aliyekî din ve topbarankirina navçeyên rojhilata bajarê Helebê ji aliyê rejîma Sûriyê û Rûsyayê bi awayekî tund û hovane li gor opozîsyon dibêje berdewam in. Yekîtiya Ewropayê planeke alîkariyê bi 350 milyon euro bo penaberên li Tirkiyê dimînin û bi taybetî yên Sûrî pêşkêş dike. Komîserê Ewropî yê Alîkariyên Mirovî Christos Stylianides bernameyeke alîkariyê bo penaberên Sûrî yê li Tirkiyê dimînin pêşkêş kir ku her penaberek dikare bi rêya kartekê mehane 100 lîreyên Tirkî werbigire. Stylianides da zanîn ku ji destpêka meha cotmehê ve her penaberek dikare daxwaznameyekê bo wergirtina vê kartê pêşkêş bike, her wiha penaberên ku zarokên wî li dibistanê dixwînin jî dikarin pereyên zêde werbigirin. Berê jî Yekîtiya Ewropayê bernameyeke alîkariyê bi 348 milyon euro li Tirkiyê bi rê ve dibe ku di bin çavdêriya Heyva Sor û bernameya Xwaraka Navdewletî de bi rê ve diçe. Tê zanîn ku dora sê milyon penaber li Tirkiyê dimînin ku piraniya wan jî Sûrî ne. Îro 28 Eylûna 2016 serê heft girtî li girtîxaneya Mînab a Başûrê Îranê bi tohmeta qaçaxçîtiya madeyên hoşber hatin darvekirin. Li gor raporta Navenda Çalakiyên Mafê Mirov a Kurdistanê ew heft girtî bi tohmeta qaçaxtiya madeyên hoşbir hatine cezakirin, îro serê sibê ji aliyê saziyên dadwerî û berpirsên girtîxaneya Mînabê ve hatin darvekirin. Nasnameya heft girtiyên hatine darvekirin wiha ye, Xwedabexş Belûc, Elî Belûc, Çakir Belûc, Mihemed Mihemed Zêhî got ew her çar kesan xelkê Bilûcistanê ne, Mecîc Nerîman xelkê Şîrazê ye, Mehdî Mûradî xelkê Casik û Mihemed Qurçî xelkê Mînabê ye. Di du mehên dawiyê de nêzîk 100 girtî li girtîxaneyên Îranê hatine darvekirin ku ji wan 50 kes hemwelatiyên Kurd ên Rojhilat in. Serokê berê yê Îsraîlê û xwedanê xelata aştiyê ya Nobelê Şîmon Pîrêz di temenê 93 saliyê de jiyana xwe ji dest da. Şîmon Pîrêz got ev du hefte bûn li nexweşxanê dihat dermankirin, bermanga sibeha îro jiyana xwe ji dest da. Şîmon Pîrêz ji sala 2007 heta 2014 serokê Îsraîlê bû, gelek caran serokwezîrtiya Îsraîlê kir, Pîrêz heyamekî jî wezîrê derve yê Îsraîlê bû. Şîmon Pîrêz got navî wî yê rastî Şîmon Pirskî ye, sala 1923 li bajarokê Wîşinba yê Bolonya ji dayik bûbû, Pîrêz di xortaniya xwe de çûbû Îsraîlê û di demeke kurt de bûbû yek ji rayedarên mezin ên dewleta wê çaxê ya Îsraîlê. Pîrêz ji ber ku Îsraîl û Filistîn li hev anîbûn sala 1994 an Xelata Aştiyê ya Nobelê stand. Li bajarê Qamişlo Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê bi bîranîna salvegera yekemîn a oxirkirina helbestvan Mehmûd Eko li Mala Mandela li dar xist. Nûçegihanê Wan FM li Qamişlo Hesen Hisên beşdar bû û ev rapor ji me re amade kir. Îro li Mala Mandela Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê bi bîranîna salvegera yekemîn a xwerkirina helbestvan Mehmûd Eko rabûn. Di vê helkeftê de gotina Yekîtiya Nivîskaran û gotina malbata helbestvan Mehmûd Eko hate xwendin. Nûşîn Bicirmanê endamê Komîta Rêveberê ya Yekîtiya Nivîskaran de axivî ji WNFM'ê re û got, Mehmûd Eko xwediyê peynûsek serbixwe bû û li ser êşa miletê xwe dirûnişt. Bêguman îro 27 meha niha 2016 dibe salvegera yekemîn ya koçbarkirina mamosta û helbestvan û nivîskar Mehmûd Eko. Em Yekîtiya Nivîskarên Kurd ev çalakî li dar xist ji bo bîranîna wî. Mehmûd Eko xwedî qelemek serbixwe bû, xwedî xameyek taybet bû. Li ser kul û êşê miletê xwe dirûnişt û dinivîsî. Di hemî helbest û nivîsên wî de ev dida xuyakirin. Dixwest toreya kurdî bi rengekî nûjen bidê xuyakirin û ji wilo jî kovara Hawar ya ku Celadet Bedirxan derxistî ew kire şêweyê elektronî û belav kir di malpera de ji bo neyê windakirin. Ev na jî didê xuyakirin ku xwediyê qameyê xameyê ticara yê nemirin û we her û her sax bin di jiyana me de. Nivîskar Emecîd Xelef got, Em bi hêvî ne ku em tim bîranînê hemû nivîskaran li dar xînin. Sersaxî ji malbata mamoste û helbestvanê kurdî ye Mehmûd Eko dikim. Bi hêvîn û çalakiyê wilo çê bibin di demê bê de jî karê wilo bîranîna mamosta dikin, nivîskarê me dikin û qedr û qîmetê ji war digirin. Divê neşatatê wilo karê wilo bêtir bişecîn yanî wek ku ana hat xwest xwendin yanî çîrok qesîdak hat xwendin behsa vê tiştî kiriye bi hêvî ne bes ne tenê nû helbestvanê me nivîskarê me yêgê çûne jiyana yanî çûne rehmetê em tim bîranîna wa bînin divê geyê sax jî em wa bişecînin û piştgiriya wa bikin ta ku bigên wê asta ku tê xwestin û ta ku heqê xwe di jiyana xwe bibînin ji ber em giş bêvîn em bigên wê asta ku tê xwestin û giş bêvîn her kes û bigê mafê xwe heqê xwe di jiyana xwe de berî ge barkirinekê yanî koçberîkê. Doktor Ehmed Eko birayê helbestvan Mehmûd Eko dibêje, Ez gelkî kêfxweş bûm. Di nerîna min de ku birayê min nih jiyan bû. Ez gelkî spasiya Yekitiya Nivîskarê Kurd li Sûriya dikim ku bi vê bûyerê rabûn û ez gelkî kêfxweş im. Di nerîna min de birayê min neh jiyan bû ku her sal em bîranîna wî bînin wek îro helbestvanê mirî gişt sax dibin. Yanî ez hisim îro neh birayê min jiyana wî bilişî. Di vê helkeftê de helbest hatin xwendin ji aliyê hinek helbestvanên navdar. Mehmûd Eko di sala 1966 an de ji dayik bûye û sala 2015 de çûye ser dilovaniya xwe. Hesen Hisên Wen FM, Qamişlo. Guhdarên Radyo Wan FM agahiyên dawî derbarê nirxên perên cîhanî û zêr beramber lîra Sûrî Hevkara min Sozdar ji we re pêşkêş dike. Dem baş Sozdar. Dem baş Aras. Dem baş guhdarê me niha em ê nirxê zêr û diravan ji Radyo One FM re ji we re pêşkêş bikin. Dolar kirîn 529 firotin 531 li hember lîra Sûrî. Euro kirîn 589 firotin 593 li hember lîra Sûrî. Tirkî kirîn 175 û firotin 179 li hember lîra Sûrî. Zêr kirîn 20 hezar û sed wereqe û firotin 21 hezar li hember lîra Sûrî. Belê Aras ev bûn nirxên zêr û dirava em ê vegerin cem te û girîngtirîn ser nûçe. Guhdar Radyo Wan FM bi vê yekê em gihan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Di êrîşa Tirkiyê li ser Girê Spî de neh kes şehîd bûn. Firokeyên Sûrî riya ku biryar bû karwanên alîkariyan tê de derbasî Restenê bibe kire armanc. Yekîtiya Ewropayê 350 milyon euro bo penaberên li Tirkiyê pêşkêş dike. Îran heft girtiyan darve dike. Û serokê berê yê Îsraîlê Şîmon Pîrêz jiyana xwe ji dest da. Bultena nûçe ji Radyo Wan FM bi dengê min Aras Cengîr ji we re hat pêşkêşkirin. Spas bo guhdariya we. Her şad bin.